Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb heft. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir. Werger, tercüme, Abdulazîz Xetîb. El Faslu Sabi'u fil Edeb. Beşa hefta derheqê edebê de. Qale Abdulmelîk ibnu Merwane li benîhî, Aleykum bi telebil edebî, fe innekum in ihtectum ileyhî kâne lekum mâla, ve in istegneytum anhu kâne lekum cemâla. Abdulmelîkê kurê Merwan ji kurên xwe re hûl gotiye, Êmaneta min li hewe ji xwe re edebê bigirin. Çimkî eger hûn hewce bî, hewceyî malê dinê bî, yê ji hewe re bibe mal. Eger hûn ne hewce bî, yê ji hewe re bibe husn û cemal. Weqale Buzurcumehru, Men kesura edebuhu kesura şerefuh, we in kane wedi'an, we ba'ude sîtuhu we in kane xamilan, we sade we in kane xerîben, we kesuret hewaicun nasi ileyhi we in kane feqîra. Buzurcumehr jî gotiye, Kesê edeba wî zêde bibe, şerefa wî jî yê zêde bibe. Bila heskê ji ketiyan be. Şuhreta wî yê dûr here, bila heskê ji nenasa be. Yê bibite serok, bila heskê xerîb be. Mehtaciyên xelkê balê va pir bin, bila heskê feqîr be. Weqale axeru, Innel cahe bil mal innema yashabuke ma sahibekel mal, we emmel cahu bil edeb fe innehu geyru zailin ank. Alimeke din jî gotiye, Ew merteba bi mal hevaliya te dike heta ku malê malê te heyî ye. Lê merteba bi edebê Tu cara ji destê te dernakeve. Ve qale ba'du şu'erâi, Li kulli şey'in zînetun fil wera ve zînetul mer'i temamul edeb. Qed yeşruful mer'u bi adabihi fîna ve în kâne wedi'en neseb. Di nav mexlûqan de ji her tiştê re xemlek heye, lê xemla însanî temambûna edebê ye. Însan bi edeba xwe xwedanşeref dibe. Di nav însanan de welew ku neseba wî ketî jî be. Weqale Qessam ibn Sueydin, Men fatehu hasebun felyatlubil edeba, fefîhî munyetuhu în helle ew zeheba. Fatlub li nefsike adaben te'izzu bihi te'izzu biha hatta tesûde biha men yemliku zeheba. Innel edîbe leyuhyî zikra walidihî kel geythî yuhyî nedahu heythu men sekeba. Qessamê kurê Sueyd gotiye, Kesê ku îmkana nesebek bilind ji dest ji desta derketî bila edebê ji xwe re bigire. Çimkî çi li mala xwe û çi li xerîbiyê Ew bi vê bi vê bigihî ew ê bi vê bigihî mirada xwe. Çimkî çi li mala xwe û çi li xerîbiyê ew ê bi vê bigihî mirada xwe. Ji xwe re edebek edebekê bigire ku tu pê serfiraz bibî. Dawe ku bi wê serokiyê bi wê serokiya xwedanmala bikî. Kesê xwedan edeb navê bavê xwe îhya dike, jiyandar dike, çawa ku baran wê dera lê bikeve hişîn dike. Weqale axeru, La tenzuranne li ethwabin ala ehedin, in rumte te'rifuhu fenzur ilel edebi, fel'udu lew lem tefuh minhu rawaihuhu ma ferreqen nasu beynel udi wel hatabi. Yekî din jî gotiye, Cilên li ser yekê nenêre. Eger te bivê tu wî nas bikî, li edeba wî binêre. Dorkê kenarê, ew dorkê wextê hatiye şewatandin bêhna wê xweş dibe, dorkê kenarê, eger bêhn jê jî bilav nebûya, însanan ferqa dorkê kenarê û darên din nakirina. Weqale ba'dul udebai, El-edebu yezîdul eqle fadlan we nebaheten we yufîduhu riqqeten we zurfen. Edîbekê gotiye, Edeb hişyarî û dilpakiya eqil zêde dike û histenik û zekî dike. Yanî hisê wî, hisiyatên wî tenik û nazik û wî zekî dike. Weqale şairu, şair gotiye, Weqale şairu, Ma weheballahu limri'in hibeten afdala min aqlihi we min edebih, huma cemalul feta fe in fuqida fe inne feqdel heyati ecmelu bihi. Şaireke gotiye, Xwedê îhsanek nedaye kesekê ji eql û edebê çêtir. Ew xemla lawikî ne, eger winda bike, windakirina heyatê jê re çêtir e. Weqale axeru, Kun îbnî men şî'te wektesib edeba, yugnîke mehmûduhu anîn neseb. Innel feta men yeqûlu ha ene za leysel feta men yeqûlu kane ebî. Şairek din jî gotiye, Tu tu heskê kurê kê bî bila heskê tu kurê kê bî kurê wî be edebê destxwe bêxe. Dawe ku qenciya wê mehtaciya te nehêle bal kesek bal nesebê va. Yanî tu ne hewcî neseba xwe û bav û bapîrê xwe ya esîl bî. Mêrxas ew e ku bêje eve ez. Nexwe mêrxas ne ew e ku bêje bavê min hûlî bî, bapîrê min hûlî bî. Yanî mêrxas ew e ku bêje eve ez. Weqale Buqrat, El-ferqu weqîle weqîle el-fadlu bil-eqli wel-edeb la bil-asli wel-heseb wel-mer'u bi fadîletihi la bi fasîletihi we bi kemalihi la bi cemalihi we bi adabihi la bi thiyabihi. Hatiye gotin, bilindayî bi eql û edebê ye. Bilindayî bi eql û edebê ye, ne bi esl û hesebê ye, yanî esl û nesebê ye. Însanetî bi dilpakiyê ye, ne bi eşîretê ye. Bi kemalê ye, ne bi husn û cemalê ye. Bi edebê ye, ne bi kinc û berg û qiyafet û cila ye. Weqale Buqrat, El-ferqu beyne men lehu edebun we men la edebe lehu kel-ferqi beynel heyewanil natiqi wel heyewanil lezî leyse binatiqin. Hîpokrat gotiye, Ferqa di neqeba kesê bi edeb û yê bîedeb, Ferqa di neqeba navbeyna kesê bi edeb û yê bî edeb weke ferqa navbeyna heywanê natiq yanî însan û heywanê nenatiq yanî heywanên din e. Malî me di qismê heywana hene yanî jiyandara hene. Jiyandarê natiq yê dipeyivin, jiyandarê xeyrê natiq Nenatiq yên na yên nepeyivin. Vija ferq neqeba heywanên jiyandarên natiq ku însan in û jiyandarên xeyrê natiq ku heywanên din e, ferq neqeba wa de çi ye? Ferq neqeba wa de edeb e û ferq neqeba wa de edeb e. Belê. Weqale şairu, Min xesî kem min xesîsin wedî'il qedrî leyse lehu fil izzi beytun we la yunma ila nesebî qed sara bil edebil mehmûdî za şerefin alin we za hesebin mehdin we za neşebî. Şairekê gotiye. Gelek însanên bê qîmet û qedir ketî bê qîmet û qedir ketî hene ku di izzet û şeref di izzet û şerefê mehrûm in û ne ji nesebe nesebe bilind in ne ji nesebek bilind in lê bi edeba xwe ya delal bûne xweda xwedan şerefek bilind. Xwey nesebek esîl û xwey mal û hal. Edeb, edebgirtin hinek însanan bilind û serfiraz dike. Welî heta ku ew di merteba xwe de dibin wekî xwedan şerefa. Hukiye enne recule tekelleme beyne yedeyil me'mûnî feehsene feehsene feqale lehu'l me'mûn ibnu men ente qale ibnu'l edeb ya emîrel mu'minîn qale ni'men nesebu intesebte îleyh. Hatiye neqilkirin ku rojekê zelamek zelamek di huzûra Xelîfe Me'mûn de, Xelîfe Xelîfe Ebasiyan Xelîfe Me'mûn de peyivî û tiştên xweş gotin. Yanî xweşa Me'mûn pê çû, keyfa wî jê re hatê, Me'mûn jê pirsî, Tu kurê kê yî? Ewî got, Ez kurê edebê me. Yanî bavê min nepirse, Ti li edeba min binêre, ez kurê edebê me û ez mensûbê girêdayê edeba xwe me, ez şeref û îtibar û quweta xwe ji edeba xwe distînim, ya Emîr el-Mu'minîn! Me'mûn got, Neseba ku te xwe pê va girêdayî çi nesebeke qenc e? Yanî te çi bavek qenc xwe re çêkiye ku edeb e?